Ji bo Îslamê, Eûzû billahî ji roja ku mineşşeytanirracîm. însaniyet çêbûye heta Bismillahirrahmanirrahîm. weke vêga, Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Quran kitaba Xwedayê dawî ye. Yani Xweda Azze ve Celle beriya Quranê jî kitab şandine ji pêxemberê xwe re selat û selamê Xweda li ser wan be. Di paşê de jî Qurana Kerîm şandiye. Qurana Kerîm Van kitabê din teva nesix kiriye, ehkamê Quranê baqî ne hetanî roja qiyametê. Xweda Ezze we Celle di heqê Quranê de dibê Zalikel kitab yanî dibê kitab ev e. Yanî kitaba esil, kitaba heqîqî, kitaba ku jê re tê gotin kitab ev e. Li ber Quranê kitabê din ê ne kitab tên hesabê. Û di ayetek din ê de dibêje, Ev Qur'ana han hîdayet dike bi bal rêya herî rast ve, rêya saxlem ve, yanî di Qur'anê de hîdayet heye. Îdî û Qur'an mucîza Pêxemberê me eleyhîsselatu weselamî ebedî ye. Mucîzeyê din ê di zemanê xwe de dema ku hatin û derbas bûn çûn qediyan, ema Qur'an mucîzekî ebedî ye hetanî roja qiyametê ev mucîze ew ê baqî be. Û mucîzetiya Qur'anê yek jê ev e ku heta niha hatiye muhafezekirin, çawa ku Xweda Ezze we Celle di ayeta kerîme de dibêje, Estaizu billah, Inna nehnu nezzelne zikra we inna lehu lehafizun, Me ev Qur'ana hanê, ev zikrê ha nazil kiriye, em ê wê muhafeze bikin. Heqîqeten jî bi rastî jî hate muhafezekirin. Gelek neyarê wê çêbûn. Ji wexta nuzûla wê û hetanê roja qiyametê ew ê neyarê Quranê hebin. Û tiştê ku pir dixwazin bikin, dixwazin Quranê ji temamî ji meydanê rakin. Ne tehrîf bi tenê dixwazin bi temamî rakin. Feqet ji xwe ranekirin, ne nikaribûn yek herfeke wê jî tehrîf bikin, degiş bikin. Hetanî anha Quran weke eslê xwe yê ku wexta nazil bûye, Quran ev Qurana anê wiha sabit maye, heqîqî maye. Ji bo vî qasî kesê ku wiha bi dil û can yanî bê teref, bê terefgîrî wexta berê xwe dide Quranê, bi rast û dirust Quranê dixwîne, çiqas dujmin be jî ji Quranê re ji Quranê re teslîm dibe. Ev ya di gelek zemana de hatiye tesbîtkirin, heta anha jî gelek neyarê Quranê ê ku xwestine kêmayiyê ji Quranê re bibînin, Quranê xwendine, Teslîmê Quranê bûne, misliman bûne, secde birine. Ji ber vî qasî kafir neyartiya wan zêde dijwar e li qarşî Quranê. Îro jî halen gelek ehlê kufrê ê ku berê xwe dina Quranê misliman dibin. Ê ku teftêşa dîna dikin, wexta dînê Îslamê teftêş dikin, Qurana Kerîm dixwînin, ew jî hemen jê re teslîm dibin. Û kirin nekirin, mesela bi her hawî dijminantî bi Îslamê re, bi alema Îslamê re, bi dînê Îslamê re, bi Quranê re kirin. Erê gelek misliman şehîd kirin. Gelek misliman belkî cahil hiştin, feqet vê Qurana hanê ji navbênê ranekirin. Ji ber vî qasî zeman zeman wê kîna xwe bi şewitandinê, bi avêtina erdê, bi pêlêkirinê, Bi van tiştê wiha rezîlî nîşan didin. Ev jî elametê rezîliya wan e. Ev elametê mexlûbiyeta wan e. Bi îzna Xweda hetanî roja qiyametê wê Quran li ser niga be. Ew belkî pêl Quranê bikin ema wê nesla wan rabe wê Quranê hemêz bike têxe qelbê xwe. Bi îzna Xweda wê Quran her hakim be. Hetanî roja qiyametê wê hakimiyeta wê dewam bike û kesê ku xwe bi Quranê bigire ew ê serfiraz bibe. Ew ê ezîz bibe, ê ku neyartiya Quranê jî bike, ew ê rezîl û zelîl bibe. Lê belê em daxwaziya me, tewsiya me, gaziya me ji xelqê me yî misliman, ji ummeta Îslamê ew e ku xwedîtiyê li Quranê bikin bi emelkirina bi Quranê. Lewra evan însana belkî pelê wê dişewitînin, pêl mishefa wê dikin, ema zarokê me wexta ku limêj nekin, wexta qîzê me xwe tazî bikin, Ew jî pêl ayetê Quranê dikin, ew jî Quranê di qelbê xwe de dişewitînin. Ji bo vê daxwaziya me ji qelbê, ji miletê me, ji xelqê me yî misliman, ji temamê ummeta Îslamê ev e ku yanî rojek berî rojekî, saetek berî saetekî derhal vegerine Qurana Kerîm, Quranê di qelbê xwe de îhya bikin, di heyata xwe de îhya bikin, di civaka xwe de îhya bikin, di dewleta xwe de îhya bikin, Quranê bikin hakim pêşî di qelbê xwe de, paşê di dewleta xwe de. Bi îzna Xweda ew çax. Ew izzet û şerefa Îslamê ummeta Îslamê careke din e wê bizivre û wê kafir jî her zelîl bin, rezîl bibin. Xweda Ezze we Celle wan roja nîşanê me bide û Xweda vê şiûra hanê bide me û temamê xelqê me yê misliman, birayê me yê misliman ku em tev destê xwe bavêjine Quranê, Quranê îhya bikin bi emr û nehyê wê, bi îcraata wê. Elhamdulillah ve selatu ve selam ala Resulillah. Quran wehya Xweda ye. Kitabek semawî ye. Destûr e, ehlê îmanê ye. Quran nûr e, hîdayet e. Ew însanê ku li qarşî Quranê radibin dixwazin nûra Quranê bitefînin. Welakîn Xuda Celle ve Ala dê Wallahu mutimmu nûrihî welew kerihel kafirûn. Xwedê ew ê nûra xwe temam bike kafir hez nekin jî. Quran weka rojê ye. Bi pifkirinê natefe. Eger ku ê ku ji xwe çavê xwe bigire ew li xwe dike tarî. Evan însanê bêdîn eleqe wan û dînê Xwedê wehya Xwedê tune. Çavê çavê şevşevokê Ji renkayiyê ew dibin. Wextê şevşevok ke em jê re dibên balçîmok, perçîmok çavê wê ji ji renkayiyê tên girtin ber xwe nabîne. Ji wî qasî Quran wextê ku bê nûra Quranê textê wan textê textê bi însanê bêdîn dikevin tehlîkê. Eva nihanê jî vana ditirsin, divên wayê misilman hişyar bûn. Ê ku hişyar bibe ew zane tu tişt nikare pêşiya wan bigire. Înca radibin bi wî awayî li gorî zanîna xwe tehdayî li Quranê dikin, diqetînin. Ne kesî Quran heta îro yî tim 1400 defa jî kesî mudaxeleyî Încîl û Tewrat û Zebûrê yek neqetandine. Sebebek vanê hanê jê ditirsin, ew fehm dikin ku Quran bibe hakim ser riyê erdê, ew ê ew rezaletê wan, bêdîniyê wan ew ê bên qetekirin. Xwedaya alemê înşeallah ê ku li qarşî Quranê radibin wan rezîl û perîşan bike û nusreta mislimana bide, ew însanê ku li gorî wehya Xweda dînê Xweda rabin bira ew ê zêde li Quranê xwedî derkevin, gelê xwe bidin xwendin. Û li Quranê hukmê Quranê pê emel bikin ji bona ku ji bona ku hukmê Quranê bibe hakim ser riyê erdê û kufra wan ji ortê rakin. Belê. Îro ji bo Diyarbekir layiqê şanê Diyarbekir rojeke xweş e. Lewra îro. Careke dîtirê, Diyarbakir, xelqê Amedê, xelqê Batmanê, xelqê Mêrdînê û xelqê ku ji temamê memleketê me îro hatine li vê dê civiyane, xwedî derdikevin li Qur'ana xwe. Evana tiştekî zehf muhim e. Lewra em dêhnê xwe di dinê de di van wextê paşî de roj bi roja dîtirê zêdetir heqaret li Qur'ana me tê kirin. Qur'ana me tê perçiqandin. Qur'ana me tê şewitandin. Qur'an namûsa misilmana ye. Qur'an hîdayeta misilmana ye. Qur'an werîsê ku bi Xuda ve însana girê didê ew werîs e, heblullah li werî de. Ber wî qasî gerek e misilman îro xwedîtiyê ji her wextî zêdetir li Qur'ana xwe bikin. Ev herbeke herba xaçperesta ye li ser misilmana tê kirin. Zemanê bihorî de xaçperesta bi Haçlî Seferî dixwestin ku misilmana esîr bistînin. Îro wê herbê li manewiyata me dikin, li kultura me dikin, li medeniyeta me dikin. Bi vî şeklî dixwazin miletê misliman kor bikin. Ker bikin, ji Xweda dûr bikin. Tiştê ku wa bi hev re têxê yek quwet dixwazin wa bena biqetînin. Ev jî hînga ku Quranê ji me dûr bikin mumkun e. Halî li ev herba hanêkê bi me re tê kirin. Ji xeyrî Quranê di şe'nê Quranê de li misilmana tê kirin. Ber wî qasî kêlîkî berî kêlîkî. Lazim e misilman şiyar bibin. Lazim e li Qur'ana xwe xwedî derkevin. Em îro li hember, em li muqabilê Xweda de bi Qur'anê têne îmtîhankirin. Qur'an emaneta Rabbê me ye. Qur'an emaneta Pêxemberê me ye. Qur'an namûsa me ye, heyata me ye, dinya û axîreta me ye. Eger ku em îro vê îmtîhanê kar nekin, em ê sibê di huzûra Rabbê xwe de nikarin ti cewabê bidin. Hînga Rabbê me vê Qur'anê ji me bipirsê. Pêxemberê me vê Quranê ji me bipirsê bê we ji bo vê. Qurbanê we çi kir? Înşallah ev meydan wê bibe şahid ji me re. Em ê bêjin ya Rebbî em li Amedê, em meydana Amedê em giştine hevdu me nerazîbûna xwe bi vî şeklî da nîşandan ji bo kafiran. Ber wî qasî em hêvî dikin ev civîna hanêkê, ev mitînga hanêkê bibe wesîla sekinandina vê herba hanêkê li ser alema Îslamê înşallah. Xwedayê Teala bi xêr bigerîne, Xwedayê Teala ji we razî be înşallah.